Biçim Qamişlo temaşevanên hêja Vîvyan Fettah wê li gel me be. Em ê behsa wan çekdarên eşîretên Ereb bikin ku kon vegirtine, konên şer vegirtine, navlê kirine konên şer. Yanî şer êlan kirine. Ew kon li ku derê hatine vegirtin Vîvyan Fettah wê agahiyan bide. Vîvyan ji Qamişlo li gel minî ev konê çekdaran li ku derê ne Vîvyan çend kon in? Dilbixwîn ji xwe li bajar û bajarokên parêzgeha Hesekê tiştek tune yanî bandora wê yekê li ser aramî û têkdana aramiya nav bajaran tune ye. Lê ew konê ku hatine vegirtin du kon bûn. Yek jê konê sereke li gundê Meylebiyê li gundewarê başûrê Hesekê ku Meylebiyê 10 kîlometran dikeve qubleyî bajarê Hesekê yanî navenda bajarê Hesekê de û her wiha gundek ji gundewarên Tilhemîs ku dikeve qubleyî bajarê Qamişlo de du kon hatibûn vegirtin, mirov dikare bêje ku konê Meylebiyê ew ê sereke bû. Lê 20 deqan berî niha Dilbixwîn yanî piştî ku te dest bi boltana xwe kir wan çekdaran ew çekdarên eşîretên Ereb girte vîdeoyek belav kirin tê de ev karê xwe ev çalakiya xwe ya şer ya navê xwe kiribûn konê şer bi dawî anîn. Beyannameyek jî xwendin gotin li ser daxwaza Serokê Sûriyê Ehmed Şera, Em vê çalakiya xwe bi dawî dikin û em ê konê xwe rakin lê bi wî şert û mercê ku yanî daxwaziyê wan ew bûn ku daxwaziyê wan bêne cîbicîkirin bi wî şert û mercê ku daxwaziyê wan bêne cîbicîkirin. Îca berî niha Dilbixwîn daxwaziyê xwe ragihandibûn, belav kiribûn, gotibûn ew dixwazin hikûmet bi temamî desthilata wê li seranserî parêzgeha Hesekê vegere. Post û menasibên ku bi Kurdan û bi hêzên Sûriya Demokrat hatine dan ew ji aliyê wa tê redkirin û nayê qebûlkirin, ew jî daxwaza post û menasiba dikin. Her wiha rewşa xizmetguzarî bê başkirin û bi temamî hikûmeta Sûrî bi hemû sazî û dam û dezgehê xwe vegere parêzgeha Hesekê û hebûna hêzên Sûriya Demokrat nemîne. Wate her çende bi awayekî raste rast negotine lê bi awayekî ji awayan ew dijî entegrasyonê ne, ew li dijî şêwazê wê demca ku hatiye kirin û rêkeftina ku hatiye kirin di navbera Hêzên Sûriya Demokrat û Hikûmeta Demkî ya Şamê de. Ev kon ji do ve hatibû vegirtin wekû min got ya sereke li Meylebiyê bû qubley bajarê Hesekê bi 10 kîlometran. Hejmarek ji eşîretên Ereb bi çekan ji xwe tiştê balkêş di wî konî de Navê wê jî konê şer bû û û yanî mezarê şer wekû dibêjin sîmayên çekdarî û çekên sivik û mamnavend û tê de yanî bi destê wan çekdaran bûn û tê de daxwaz kiribûn ku hikûmet bi awayekî zêde vegere parêzgeha Hesekê û desthilata xwe li seranserî parêzgeha Hesekê bisepîne. Belê. Vîvyan Fettah ji Qamişlo. Gelekî spas Vîvyan.